Gelê misilmana sibeyê Erefe ya, yanî êvara eydê ya. Rojeke zehf qîmetlî ye, zehf bi xêr e. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê di vê rojê de bi qasî ku însan ji agirê cehnemê têne xelaskirin, azadkirin, di tu wexta de nayêne azadkirin. Vê ji ê ku di vê rojê de rojî bigirê, Pêxemberê me aleyhîsselam dibê Xwedê Teala hêvî heye ku gunhê wî salekê berê û salekê pişt re, yanî gunhê wî du sala efû bike. Ê ku îmkana wî hebe bere ji xwe re sibey rojî bigire, gereke îşev niyeta xwe lê bêne, niyeta wê jî ev e, Min niyeta ez rojî bigirim sibe, rojiya meha Zilhicce ji Xwedê re, wê bi vî şikilî niyeta xwe ênê, wê sibey rojî girê, înşeallah wê Xwedê Teala wî ji agirê cehnemê azad bike, Xwedê Teala jî me efû mexfîret bike û ji niha de eyda we pîroz bê.